Wênesaz Orhan Onuk ji bajarê Wanê gundê Mîksê ye. Ew di wêneyên xwe da herî zêde figurên mîtolojiya Kurdan, Mezopotamya û Ewropayê xêz dike. Onuk dêhemîn pêşengeha xwe li Stenbolê pêşkêşê hezkerê xwe kir. Bandora gundê Mîksê jî li ser wî gelek e. Dema behsa gundê xwe dike, ew dibêje ez gundiyê helbestvanê bi navûdeng Feqiyê Teyranım û ev jî ji bo min ciyê şanaziyê ye. Zarokatiya Orhan Onuk di nav wêne çêkirinê de derbas dibe. Heta perwerdeha bilind ango akademiyê jî dirêj dibe. 10 salî bû min şûlê dikir. Min vira Üniversiteyê İstanbulê akademiyê xilas kir. Niha min ez doktora dikim ser vî karê. Şev roj resmê min ser figürê ye. Di wêneyên Orhan Onuk da sewal û xweza ciyekî girîng digire. Her wêneyên wî di hêlekê da xiyal û jiyana wî nîşan dide, di hêla din da jî di nav jiyana wî da wek parçekî beşa xwezayê pestkûvî xwe diyar dikin. Salekî min ser pexza küviya resim çêkir. Pexzê küvî bavê min jî şivan bû. Dilê min de hebû min ser küviya resma me heye. Küviya min zef resma xwe de nexş kir. Resma min de niha vira 27 resmê me heye. Nêzîkî deha ser küviya ye. Temaşevanên vê pêşengehê jî gelek ji wan wêneyan hez kirin. Organîzatörê vê pêşengehê Gülseren Yalmantaş ku her dem vî karî dike, ew dibêje wêneyên Orhan Onuk ji her tiştî zêdetir mirova dike bin bandora xiyalên xwe. Bu sergide de Ez dema li van wêneyan temaşe dikim xwe di nav xeyalên hunermend de dibînim. Ev jî hêsekî taybet li ser min vedide û tamekî estetik li ser vêna min nîşan dide û min geş dike. Hêjayê diyarkirinê ku di nav armanca hunermend Orhan Onuk da welatê Ewropa û Amerîkayê jî heye. Li ew berî vana dixwaze ku çanda xwe bi estetikeka wêneyê ji nû da bide jiyandin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.